Belê temaşevanên hêja em careke din werine bi xelekeke nû ji bernameya jîngeha me li ser ekranê Rojava TV. Îro mêvanê me Birêz Kamîran Omer hevserokê Komîteya Çandiniyê û Sewaldaran li Çelaxayê. Ji xwe xeleka me li gundê Bakrewanê ye li ser wateya av jiyan e yan jî ekolojiya paqij giyanê jiyanê ye û em bi hev re derbasî cem mêvanê xwe dibin. Mamoste siba te bixêr. Serçavên min gelek bixêr. Çawan îro tu mêvanê xeleka me yî li ser ekranê Rojava TV ji xwe bernameca me jîngeh jîngeha me. Wek ku tu jî zanî îro me got av tê wateya jiyanê. Ji xwe em li ser kaniya Pakrewanê jî û li kêleka me jî av û dar e û hin jî ekolojiya paqij giyanê jiyanê ye. Em dixwazin tu jî îro pênasekê bidî vê destpêka vê gotina me. Kerem ke. Serçava em spasiya we dikin ji bo vê derfeta we daye me jî. Wek gundê Bakrewanê gundê me ser xeta sînor yanî gelek dîmenê xwe winda kirin. Taban netîca biya. Em ê dîsa dubare kin gotina xwe wek gotî av jiyan e û ekolojiya paqij yanî ji giyanê jiyanê ye. Ez dixwazim wilo tiştekî ser ser ekolojî û ser jîngehê bibêjim bê çawa tesîre li fîzyolojiya yanî însan û psîkolojiya înakê dikirin. Taban demekê yanî ne zû de ye yanî em weke gotî muşahidin ser wê bûyerê yanî. Heta yanî hewake paqij û jiyaneke paqij û ekolojîke paqij tesîr di nefsa miho melamihê mirova jî dikir. Yanî te çawa dibînî yanî însanekî di di ekolojîke paqij dimênî di nav kehniya de di nav yanî çema û jîngehê de bimênî taban melamihê heta rûyê wî nake wilo paqijtirin ji yekî çêtir ji yekî ji çolestanê yan ji dereke dûr heta bêhna wî fereh yanî singa wî fereh bû yanî. Em ê were ser Ji ber bayê paqij dikişîne bayê paqij bû rasta û pêlay de yanî ê germayî jî kêm bûn vê derê jî kêm bûn. Heta lawirên ku jiyan dikirin li vê derê jî yanî cudayî hebû di navbêna yanî ê li vê ekolojiya paqij jiyan dikir û ê li çolestanê yanî xuyayî bû. Ji ber ku nexweşî nebûn, qalo bû nanek hebû, geş bû, paqijtir bû. Yanî ev ekolojiya hagî paqij yanî gelekî tesîr li nifsa însan, li mirovay dike. Ji xwe ana jî te got, ji xwe jî niha em li ser kaniyê bi xwe ne û em di bin dara jî de ne. Ji xwe pelê dara jî bi ser me tên xwe hene. Bala xwe bide te anî ser Çolbistanê jî. Û li ser bandora avê û ekolojiya paqij li ser insan. Niha va em li vir in min bêhnik bakî hênik xweşbûna wê baş rola xwe dilîze. Mamoste hûn wek Desteya çandiniyê hûn hûn çawa ji xwe deme vî dawiyê rewş hatî pir hatî guhertin bi taybet wek sala îsal te dî av tune zuhayîk tiştekî nayê afantiya germayî sal jî gelkî bilind e. Ka hûn wek komîta çandiniyê hûn çilo dine ka hûn yanî wek dibêjî ka hûn çi nerinê lê dinerin ji bo her avê jî te dî av av jî heta kêm bûyî jî hûn çi li cem we heyî hûn bêjin wê baş be. Mamosta ez ka dixwazim berî bersiva te bidim. Yanî ez hinekî vegerime dîrokê. Weke ku dîsa gotina xwe dubare dikim şahid in ser yanî vê bûyerê. Di sala 98 de ziwayî çêbû. Di sala 2008 de ziwayî çêbûn. Di navbera wa jî yanî deh teqrîben deh sal hebûn jî û hê dikişêne banî de jî yanî heta 25 jî ev qas tevî ziwayî dihat. Yanî çawa şer bêjim. Yanî salê bêtirî xwe bi ziwayî dihat. Ziwayî derbas dibû. Nebêjim te belkî du roja sê roja beraniyayî ne digiha meadelê xwe digiha meadelê xwe bes çav jê bi qut kirîbû. Ne ew serma hebû ku ew av xwe berdê xwarê ne ew yanî tiştekî yanî xwezayî nebû tê de. Tamam. Yanî weke gotî rojekê hebû du roja hebû deh roja nebû bes meadelê xwe digirt yanî. Bes ew qira ew ew qira jî diket ew qira jî di rola xwe dilîst ew qeşa. Ha rast e rast e belê ew ew seqem nake dora xwe rola xwe dilîst. Ez karim behsa yanî weke gotiye min xeta sînorê Bakurê Kurdistanê ne jî yanî girêda sînor de jî belkî ji Dêrkê heta milê Amûdê ve hemû kehnî bûn vê derê hemû dar bûn. Darê dihate çandin sêv bûn, hinar bûn, hejîr bûn, gul bûn, ew direh bû, spîndar bû. Mesderekî rizq jî bû ji milet re yanî. Ew yanî fêkiyê yanî kes neçû bajar ferqên fêkî nedikirî. Hemû ji yanî ji gundê xwe û ji ber kehniyê xwe û ji ber çemê xwe dikirîn. Xweştir bû bêtir mistewiya. Teban mistewiya bûn jî û yanî mesahetna herî mezin bûn jî yanî. Vêce di vê de vê dawiyê de belkî ez ez mêzî mînakê ji te re bêjim belkî dîrokê we we tîlah kiriye serê. Dema ku Harûn Reşîd ji Şamê çû heta Bexdayê jî di bin siha dara de derbas dibû. Dar gelşek bûn. Niha em karin bêjine te weke temedud wek kişandina Çolistanê jî ji Erebistanê ya Siûdiyê ya Urdunê belkî giha Reqayê û Dêra Zorê jî ve hino hino yanî em çavê xwe dibînin belkî her sal belkî em em nikarin me pîvan çixasî derbasî vê mentiqa me sînor dibî. Ew jî yanî em bir çavê xwe dibînin û weke Çolistanê jî çêbûye li va dera. Ev çolistana hinekî jî gelek bandor yanî li jiyana mirovayî jî kir. Ne bes li mirovayî tenê jî kir heta li sewala xwe Tamam jî kir. Lawira jî kir li sewala tebî çi hate tesîr kir. Hat bandorayê Ji çawa bandor bandor hewake ne paqij nexweşiya zêde çawa bêjim heta Yanî tiştekî jiyanê nema gotî de heta derece heratê ka ka gihaya çi salê gihaya ferdin 50 yan 48 wanekî bi vî rengî yanekî heta hem dibînin. Ew di bin sîkê de jî ew di bin sîkê de 45. Em tê de jiyan dikin yanî venakê. Ev jî girek bandorê nekî hebûn tesîratê hebûn li jiyana mirova. Em werine di milekî dî ve çawa em ev çawa ev kehnî çikan û Taban otmosfera yanî hate guhartin. Taban em bijin ew tiştê zanistî bijin me te destê me de nînin. Bes tu tiştê li ber çav em em dine xuya kirin. Belê wek mîna got vê kaniya niha em li ser mesela berê xurt bû mesela te got xurtir ji bo bilindtir bû avayê bilindtir bû li pişt me jî bi xwe kanî hene. Rast e. Mesela ka em pişt me de darek heye kanî di bin darê de dimeşe. Yanî bila got temaşevan bi xwe jî zanibin. Şixwa te gelekî jî te got kêm bû te got berî çend salan. Belê belê belê. Ev çemê hinekî ferdin deh gunda ve derbas dibû. Her deh gund yanî fêde jê dikirin, çika xwe jê dikirin. Sûde jê digirtin. Ji hemû aliya. Ji hemû aliya ve. Em bêjin. Ji aliyê sebzeya xidra bê, hin ji aliyê meywe fêkî bê, hin ji aliyê sewala bê, hin ji aliyê dexil bê. Ji ekolojî de paqij bûna yanî hewakê hindik da. Yanî kesî wekî menzayê mukeyf çina yan miroha çina demekê de. Tesîra di yanî bijme te pirdin û av çemê me jî digiha sedê, sed jî weke gotiye aveke bîrê sethî jî ji me xwe mexzûnek ji me re çêdikirin. Ê niha em bibînin ferdin dewleta Tirk jî taban dewleteke dijmin e av li me girtiye ew jî. Yanî bi xeyrê ino weke gotî weke gotî li ezmane jî em ziwa bûn vê jî ziwayî li me dikin yanî. Ebedin bi vî rengî henekê. Sed me girtina av bikê heft sala bikê çemê me neherikîne yanî. Çem neke hewê asta ku em bijîn wela çeme îda diherikê bi vî rengî henekê. Wewe gotî ji ya dua jî taban gelek bîr jî hatine kolan. Yani niha ez ji ser bêjim belkî em ê behsa menatiqê xwe yanî herêma xwe nêzîkî sînor ya Rojavayê Rojavayê ji Bakurê Şînê û Rojhilatê Sûrî li vê derê kehniyê me û bîrê me li vê derê kêm bin. Yani me çawa tesîr li kehniyê me kirin hate kirin. Bîr gelek li va dihate kêm in, nehatine kolan li va dera. Dema gotê kolan ew ji kehnî jî hişk dibê. Taban ev jî em nabêjin şaşîtiya. Hacetek bû ji milet re jî yanî bîrek welê kolan ê malbat nehecirê neçe bajara. Ez dibêjim ku pêwîstiyê milet pê tune ma wilo nedikirine yan nedikolan. Ê taban ekîd zeviyê wan eke erdê wan eke hene. Yanî heta ava bi xwarinê xwe jî. Baran nema kêm bû. Kêm bû baran. Ji kêmbûna baranê jî yanî mecbûr bû milet jî wer biyar bikolin werin. Yan jî paqij bikin ê berê jî hinka gelek. Erê rast e binakî. Taban em di qonaxê de jî gihane merheleke şoreşa Sûrî jî dest pê kir. Şoreşa Sûrî dest pê kir. Em bijîne te bekî erkê me ewilî parastin bû. Tamam. Parastina civakê bû ji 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 hêzên tundra û terorîst. Taban ketina herêmê me nêzîkî herêmê me bûn. Belkî hinekî me dev em dûrî milet ketin ji bo paqijiyê, ji bo va tişta hinekî ji bo ekolojiyê çawa biparêzin jî. Ev roleke herî mezin li me hate kirin yanî yanî dewreke selbî bû yanî negatîf bû hat yanî li civaka me hate kirin. Dema wilo valayî çêbû parastinê de valayiya hundirê civakê de jî gelek dar hebûn, gelek şînî hebûn, gelek tiştê me kevin hebûn. Netîca ew jî yanî sûtemenî biha bû, mazot biha bû bû hatin ew dar sax hatin qutkirin. Yanî belkî ez dizekirênim seda me yî çeraxa belkî 200 300 donim jî hemû dar bûn. Em dihatin wê dê seyrangehî, em hatin wê dê bê me bêhna xwe ferhet kir wê derê. Weke bêhnvedanekê bû li wê derê. Miletê bajara dihatine wê derê. Niha betir herî Belkî dar nîn nehatine çandin wan. Em nûka du salan du salan me dest pê kiriye em nûka gotiye em nûka jiyanê dûr de ava dikin. Vêje em çawa tesîra neft hate istixdamkirin. Taban merahelê bîdaî bûn yanî em negihne wê merhela fira de em bigihne meamila ava kin yan mesana ava kin. Ew digo heraqat. Heraqat. Heraqat ew jî gelekî bandora xwe ew xelekek sax jêr divê we ya. Rast ew nakî. Ew gelek tesîr. Bandorek baş li li cew jî kir, li insana kir, li erdê kir. Vêje bi ser firehî mero kare ser kerem. Bi ser vê qasî de jî gemara wê jî kete nav zeviya de û erda de. Ew erd nema ne şîn hat ne yanî jiyana wê mir wê erdî de. Duyê hinakê kete nav nav pozê zarok û bela bû di nav jiyanê giştî de. Gelekî yanî bandora hinakê selbî bû li ser jiyana yanî ser ekolojiyê me bêjin heta nûka bêjin wela jiyana mirovayiyê. Dema em bêjin em gihane merhelekê ya heraqa wanakê taban ew duya hinakê belkî bi sedê kîlometre dimeşî Yani em nabêjin ser belkî me çikim 50 kîlometre ew du hinekê nav hewayê de nav rewşa hewayê de derbas dibû. Yani derbina ku baran jî dihat me dît ew barana me hinekî reş a. Ji duwê wa heraqata ji duwê yani tiştekî ne paqij bû. Heta dikete ser rûpelên di dara de jî li ser zad de. Ew mesamatê pela jî digir dihat negirtin dikuştin yani ew dar dihate mirinayî jî. Ya duwa jî dema te sewal dît yanî ji rengekî kete rengekî dî de. Yanî heta pirça hinekî te jî zanîbû reş dibû. Yanî gelekî bandor hebû li jiyana li jiyanê yanî. Taban tedabîr hatine girtin belkî rêveberiya xweser bi alîkariya yanî milat ew ew heraqa piçekî hinekî pêşketin kir tê de kirina ser kehrebê û hinekî kêm bû tişta hinakê de. Vêce rol me maye yanî ke em sazî, ke mirovayî, ke her kesê hij welatê xwe bike yanî hij jiyana xwe bike em rolekê bilîzin di wê çikanekê de belkî em bikaribin yanî gavekê pêş de em hino hino wê Wê ekolojiyê, wê jîngehê vegerênî yanî. Ferdên em ê behsa genim bikin yanî. Dihate girtin yanî belkî nexweşî niha dema berî 20 salan nebûn vî rengê henakê. Temam. Yanî wênekê hemû nexweşî bi xwe re danî. Li ser em ê behsa şînî û geyê Erê ew jî ew jî ew jî wek dibêjê di çarçoveya Ekolojî de ye. Girêdayê hev du. Nika çi ji cuda kun yani. Cuda kun tune. Niha ser bijim di zîraetê de weke çandiniyê ev herêm sa genmê nerm dişandin. Tamam. Ev genmê nerm li vê manatiqê de yani li vê herêmê gelekî çêdibû. Xala genim û ceh bike temaşevan kêfa wî tê ha ji ber ew derdî wî ye. Erê rast. Dihate çandin li vê derê ji ber ku nexweşiya wê dê kêm bû li vê derê. Niha taban niha sedal asfar û sedal birtuqalî û za çawa hemû ji ekolojiya ne paqij û ji hate hate yanî ser pelama û ser hete nav hundirûyê fîzyolojiya navçe tovê wênakê de yanî bela bû. Niha mizên vê dirê hemû bo genmê hişk li vê tê çandin li vê dirê henekê. Vêca roleke herî giring bû Selbî ser me de hat ev ziwaye henakê. Ez bêjme te dema xunaf diketin, min digote xunaf an avî avî ser pela. Yani te dihesayê inu weke insanekê xwe hididî. Nexweşiya xwe derdixî. Nexweşiya xwe derxî ava zêde jî tavê jî. Tamam yani te dizanîbû insanekî paqij e dema insan xwe hinedî ma tu nexweş e. Dermanî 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 wî giyayî bû. Bes çawa bêjme te ekolojî paqij bû. Tiştek derneket. Yanî ji bedila ava xwe paqij kê xwe zelal bikê niha di sûna wê de em bijne te yanî nexweşî û ev toza nakê û ev heraqa duya heraqa ket hundirê wê nakê de gelek tesîr selbî hate kirin ev nakê. Erê bes niha ew bandora wê xwe nafê. Ji ber ku bo temaşevan jî zanibin. Li heta çi astê yanî carna digotin wela îsal avî ketî ev aviya hanê bi qendir niza çend barana ye. Ew tê wek dibêjî ew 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 bêndera şînkayî ew xîta nebatî ew yanî ji ew dixwest zanibin ya ew jî dixwazin zanibin ew jî dixwazin em zanibin ku ew heta kîjan pileyê yanî heta kîjan dereceyê fêda wê li heta bes ne ez karim tiştekî din bêjim heta dar dar niha di gava av dide ku tu berra ber şaxê wê dide tu dibînê ew ew dar çi bikeş. Me gotî dar jî riheke ne wilo. Erê. Ez ser çawa bêjim. Ez bo ser xunafên dibêjim. Wê xunafa nake wê ava nake pêlên yanî germayiyê gelî kêm bûn. Tamam. Yanî dibû bihar belkî nedigiha sîhî 27 28 bû. Îhtîfaz bi rutubeta xwe dikir. Yerê qira jî hebû. Her nû her her roja nû dîsa ew zêde mutavêt her dîsa yanî lê divegeran. Ava zêde ji erdê dikişand ser xwe diweşand yanî li dora xwe hînik dikir. Bes gi sala ku qira jî biketa mamosta fêde lê dikir ez dibêjim ne mexzûn çê dibû. Tamam zanî çawa bêjim te dema ew qira ew qeşa diket fer cudayî dema wê de bû. Yani niha ji te re bêjim niha di heyva kanûn yekê de û di meha sibatê de dema ketibana gelekî baş bû nexweşî û kurm hemû tişt dihatin kuştin. Ê bes fêda wê sûda wê li bistana jî li şebeşa li teelka li wey. Çawa erd sist bû baran çû xwarê gelekî xwe berda xwarê. Tiştek bi tişkî girêdayî. Erê rast e. Erd xwe baran avê xwe berda xwarê bêhtir îhtîfaz bi herare bi çika xwe dikirin. Lê niha em di zirûfna de jiyan dikin em di yanî di rewşeke çawa bijî me te der minaqeşa nîsanê de dikevî. Îde nebû feyde jê re, bû mudaret jê re. Bû mudaret. Tamam. Tamam. Dema Yani ne wextê xwe dike. Ne hemû tişt yani ew timur hat sax hatiye geyran, hatiye guhertin. Ev yani gelek tesîr hatiye yani ji te bêjim heta nebat û anakê jî li xita nebatê jî hatiye kirin ev hanakê. Yani cemeda zêde jî ne wextê xwe de bê nexweşa. Tamam. Bi tesîra wî selbî heye. Wextê wextê xwe de bena bilakis gelek nexweşî dikuştin. Heşerat dikuştin, kurmiya bin erdê dikuştin. Înha em bibînin cuda yê wê nake yanî. Tamam. Ka ca em ji xwe hinekî rabin em bimeşin wê li vê daristanê wê baş bi. Tu dibê çi? Ji ber kerem ke em hev re. Kerem ke. Ji xwe mamoste em me got em ê hinekî ji xwe re bimeşin jî em giyabûn rewşa avê li herêma me. Ev jî pirsgirêkek mezin e niha em dimînin çareseriya wê hinkî zehmet e. Tu mamosta ji bo rewşa avê taban em ez bijime te ew ecîzê Xebera li cem me negihişte wanakî. Bes em ser semê em ê ji haqê xwe biştexilin yani. Em dibînin ferdin ev gundê Bakirwanî ev mînakek ji me re ye yani. Tamam. Berî niha belkî te nikayî bikevî navê di hela henakê de. Ji ava jê de. Kêlekê me û qismek ji kanî û kanî bûn. Tê va hinek ziwa bûne, gelekî kêm bûne. Ev ev ava sethî jî yanî tixêben yani bijîne te belkî serê sedî 25 jê nemaye jî. Em ê werin ser got ev robarê henekê tê ve derbas bin gundê henekê taban. Gundê Kehnîlê tenê belkî hinek di xwezayiyê tê de dibînê. Xwezaya yanî nû kehniye û keskayiye û ew jî bi yanî bi hecmekê gelekî teng. Gundê ku îstîfade kirin sûd jê digirtin jî nema karin sûdê jê bigirin ji ber ku nema digihê wê dê av. Taban netîca heraretê û netîca kêmkirina bi baranê û gotên hîbas. Em ji xwe li ber vê darê bisekinin bila temaşevan jî zanibin. Lê te gelekî vê dare te ve. Ev dar ji ber av dibin de yanî baş baş bisewirînin. Erê rast e. Av di yanî ev tiştekî pir baş e balkêş jî bi rastî kanî. Dar û qurmê darê û ji xwe kemrêvan karê vê dekî jî baş e. Rast e dara te jî belkî temenê neke ke ke çend sala. Zêdî ez bêjim dor 75 sala wê hebe yanî ez wilo nizanim em jê gelekî gelekî mezin e û kevn e. Rast e. Em werin ser niha wek em beşê zîraetê de em kar dikin yanî ê cotkar teyî lê vegerînekî me divegerê em bîr nema av nema bi taybet Ê mentiqa istiqrara dua em bêjinê de. Yanî di rêzikname çandiniyê de yanî. Dema em bêjin em beşê çandiniyê de ne em cotkara dibînin em yanî em rewşa wan em tê naskirin wek min gotî te em pratîkê em yanî em dibînin. Di wilo di nîzama zîraetê de mentiqa istiqrar û heye û ya dua heye. Ya dua teqrîben şibih Cefaf bi barê çêbû ev bîrê ê sethî. Her mekê, her du meha tên em ê em ê wê bîrê paqij bikin, em ê wê bîrê ca çawa bikin. Tazîlê Tazîl yanî bi erebî dibêjin tazîl. Em ê ji bona av derkevê ji wê nakê. Û digihêne derecekê jî av jî belkî bar dernekevê yanî. Yanî îtîrar dibin ku kolaneke dî bikin heta ku ku av bidin. Em ê vegerine wek gotî herêma Rojava Rojhilatê Bakurê Sûriya. Li vê derê me got te wekî nisba bîra gelekî kêm e. Yanî hê tesîra 100% li kehnî me nekiriye. Me got te bigî 25 weke mexzûneke avê hebê Ji ber ev herêma got dibêjî bêtirî ava xweşkaniya dikişandin. Eşkaniya dikişandin. Tamam a. Ji ber kanî jî hatin çikandin ew ji bo ew ji rewşa Qutkirinê avê ji al ji bakurê Kurdistanê. Erê rast e. Û li cemê jî wek dibêjî zuhayî jî wê bandor lê kirî ji her Bandor jî û siyaseta dewletê jî ser hebû li ser vê herêma ma. Siyaseta dewletê yê fera de vê milkê te. Baş vê milkê te bane vê çawa bane heta te karî bîrek tê de bikolê yanî tişt nû jî hebû. Jî astengî derdixist. Astengî gelek hebû. Û tebîeta vê dê jî çawa bû yanî ne mihtacî ku bîr were kolan yanî. Tebîeta wê neke bi tebîetê bû. Xerakirinê wilo dikirin. Erê rast e. Niha ferdin yan bijî te bîrê me hemû dixwazin herine behrî. Yanî ava sethî nema. Ya ku bijîne te berî 150 metrî 200 metrî gelekî kêm bû. Ha behrî bûyî 400 metre. Bû 300 û banî de yanî niha. Qendir dibîre. Bîrik dibîre. Bûne du dafeyê nake yanî şikah nake. Sedê me niha bike seda te rewşa seda çelaxe dîtibana. Av tê de nemaye ziwa bûa. Seda maşoqê tê de nemaya. Yanî yanî nisbe sedê me ferdên 15 eyn heft 15 sed sed li herêma Cezîrê hene. Ez dibêjim te belkî deh bîr ve deh sed yanî bendav nemane yanî ziwa bûn. Tiştek tê de nema. Ji ber ku çawa ji ber ku baran nebû û weke gotî hikûmeta ya dakiriya Tirkî jî av hate girtin. Av û kehniyê me jî teban min got te nema diherike yanî. Yanî min gihana astekê weke gotî em divê bi karekê re bin parastina xwe ji bo avê bikin. Weke em zanin belkî berî bav û kala digot 2025 û banî de belkî şerê cîhanê ser avê jî bî. Yanî ev gotin hebû. Rast e wilo digotin. Em dibînin belkî em hino hino bi ser wê şoreşê diçin. Ji xeyrî ku em şoreşeke ferdin ser erdê jî bikin belkî îhtimal em şoreşeke ser avê jî bikin. Ji ber diçe bê Celal cem e. Erê rast e. Ya Dicle Forat e rast e belê. Her du keziyê me gelî xurt bûn vê derê. Berî ana jî min li cem Şeref jî dît li Kaniyê Carûdiyê jî me dîtin. Bi rastî min sed ew bendava mizgeftê jî me dît. Gelek hebûn. Yanî her me yekî dibîn bi rastî dibêjî gelekî kêm bûyî. Yanî baş ew dibêjî wek dibêjî av daketî. Erê rast e. Ji ber ku rafet neçûye de. Yanî bijî te nû ava gobarekê bikeve tê de xwe nû bikê tune. Û ya jî tesîreke selbî çawa li jiyana masiya jî hate kirin. Yanî ew ava. Ji xwe avaya avaya ev tiştekî din jî heye. Erê be çawa ji me ser bêjim yanî çawa ew av ew av oksîjen nav avê de nema. Tamam ew av nehate guhartin, nehate nûkirin. Ew av weke xwe ma. Bû hemû bû kevzik, hemû bû bi erebî dibêjin tehale bi tiştê wilo. Yanî ew masiya hinekê jî heta belkî jiyana xwe dike bi zorê yanî. Ji ber ku ev sê sala ava nû nekete tê de yanî nekete nav vê avê de yanî. Ku bijin oksîjen zêde kir yan jiyaneke nû kire wê avê de nehate kirin. Ne ne mamosta niha xuyayê ma va vel kêleka me bi xwe li vê dekî kaniya di bin darê de gel bi zorê dimeşe yanî gor berî em derbasî xelekê min gor te got tiştekî pir bilind bû. Gelekî gelekî. Yanî li pişt me jî kanî hebû bi zorê dimeşiya û va li vê dekê jî kanî bi zorê dimeşe ji xwe ji di bin kevra re û di bin qurmê darê lê kanî dijî wa li kêleka me jî din heye Ew hinekî baş e. Yanî enen kêleka me sê kanî hene, her sî kanî belkî ne ne nîv kanî. Rast e, rast e. Belê. Gor hûn Na, na. Nemaye, nemaye. Herêm e. Rast e wallah. Ji xwe rewşa mamoste ji xwe em niha di rewşa avê de ne û sala ku vê dekê xwe avayê xurtir bû ava vakaniya. Ji xwe we bîr heyne di kolan. Ne ê dijî yanî ne ê sethî ne ê behrî. Ji xwe ev herêm bi va kaniya dihat wek dibê jiyan kirin. Ji xwe va kaniya jî avek paqij yanî em dibînin ha em li pakrewanê bi xwe nijî em li daristana wê nijî heta ziwayîk baş di nav dara jî çêbûye. Û ev ev sedema germiyê yê yan jî sedema kêmbûna avê li vir. Mamoste ez weke ku gotî ez me got ha gundê Bakrewanî ew gundê çi gund bê yanî yê kanî tê de hebû. Bîrê avê jî di melê de nebûn. Tamam. Yanî ava xwe ji kaniyê dikişandin, dikişandin malê. Bi riya dînemo be, bi riya xiradekê be, tiştekî be dikişandin malê. Çi riyê re ba dikişandin. Yanî ew rutûbet di me de di vir de. Yanî ha em bibînin ferdên gundê ev gundê nêzîkê me belkî heftê bîrê ê malê hatine avakirin. Yew yanî çawa bijî me te mirov dixwaze jiyan bike. Yanî ez bijî me te wela di hewşeke te heye geyek te de nebe gulek te de nebe jî ne te hewşa got bêhna te lê fereh bê. Ji berî wilo pêşketin ketê mêjî mode em hewşa xwe xweş kin em rengê mala xwe xweş kin em wek gotî em dara biçênin. Yanî dar cûreyên nû dare hatine hatine rojava jî ew darê hinekê jî yanî hatine bikaranîn li vê derê. Ya hişkbûnê ez dikarim ji te re bêjim mamosta rutûbet jî nema li vir de. Temam. Wextê rutûbet jî nema taban netîca heraretê jî zêde dibe. Heraret zêde bû ew dere hinekî zû bi zû nadê xwe yanî hîfazê ser wê Çi gol cem mayî. Çi cem mayî. Vî rengê hinek yanî. Mamoste ez dixwazim pirsek din ji te bikim. Niha wek va dara gelo heta çi qasî karin tîbûnê xwe bigirin li ber tîbûnê? Ev te got darin hene li vê dekê. Ana wek vî mînak wek vê dara hanê. Ji xwe ev dara han ji ber ku qurmê wê nêzîkî avê baş xwe qurmê çi biyanî baş baş lê em ê bêjin li derek din ba ne li serkaniyê ba ya ne li derdora cihê şil ba ya. Mamoste zanî çawa şer bêjim Der jî min dê min got ew jî riheke ew jiyaneke ne wilo. Dema elimî ser avê tu nikarî jê bi qut bikî. Li got te qut kir ez ji te re çawa bêjim niha te sîstemek danî ji hat tu darekê diçînî sîstemekê jê re deynî ne. Ew sîstema neke her heftî ket av didî. Temam. Ew dera nekî qiyasa xwe digirî. Temam. Yanî bi vî rengî piştî heft heftîkê mihtacî avê ya. Temam. Ev ev darê em dibêjin ser vê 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 dehlê vê ser veke heniya 24 saet av ser wanekê bû. Temam. 24 saeta xwe nû dikir. 24 saeta yanî hacetê wê neke bi avê nebû. Temam. Her jê dikişand xwe nû dikir. Her jê dikişand mezin dibû. Her jê xwe jê dikişand giha astekê. Ew jî ew jî ekolojî xweşik dida yanî. Tim keskayî bû tim yanî ana ge tilvêdekê di bin va dara de û kêleka kaniya yanî ana şixulê du mitra sê mitra kanî keyî dengê baş tê ez bêjim xweş tê dengê xurîna avê xwikayê yanî bêhnik xweş bakî xweş hênikayî xweş baş e. Mamoste avahiya ev wek va dara tedî ana darin henê tedî bêtirî xwe avê dikişînin. Ew kîna kîna ya rast e kîna. Gelo ev jî ez bêjim avaya tuwa tuwa ye kis neşa. Tuwa. Tuwa ye hejî. Tuwa hejî tuwa. Tuwa. Ev jî wilo pêwîstiyê wê wilo avê dikişînî yan na? Na qurban neke ne weke nabê weka dara kîna we neke. Dara kîna neke gelek avê dikişênî. Gelek tê yanî îhtiyacatê wê bêhtir in. Yanî me xizûnê wê jî avê gelekî bêhtir e. Ev nake dîsa ez ê vegerim gotina xwe te çawa av da tê bi wê rengê dirabê. Ev îhtiyacatê wê nakê yanî karî jiyan bikî. Ne weke kîna ye. Kîna belkî te heftîkê av nedî yan 15 roj te av nedî ê hişk bibî. Bes ev ê ber xwe bidî. Ber xwe ber xwe bidî. Erê taban ji wê esasî hatek hatiye çandin va dere jî. Yani her tebîetekê darê xwe bi xwe re anîne. Yani ana ev dara niha el vê dekî mînak em ê bêjin. Wek cardiyê wek dêrûna qulinka wek pakrewanê wek ev herêma han ev ê gokanê milet danînê ya ew ji ber xwe ve hatine şîn hatine. Mamosta ez ez karim şer bêjim çawa her milet danîne. Milet danîne. Tamam. Milet çandiye, milet jî jiyan kir ji ber ku rizqê wa bû vir de. Tamam. Hejîr bûn, me gote sêv bûn, hinar bûn. Qisme hejîr van yani hejîrên xweşik lê ketine. Tiştekî wilo her yek wilo pê yanî wilo pê xemgîn dibê. Min zanê bekî niha yani ferhbûna vê nake carê bekî 300 metro bû. Belê. Û belkî tu zanî hatê mesafeta 100 kîlometre te qut kiriye em hatine vê nuqtekeke herî biçûçik. Erê. Temam. Yanî em çawa bêjin ev miqyas e ji her tiştî re di vir de. Yanî ji vê nuqta biçûçik pê ve nemaye. Yanî ez bijim te belkî şolê 40 donimî ya 50 donimî ya hatiye girtin. Me me berî niha bena çiqas bû? Bê tu Yani bigiha 200 300 donimî. Berê fire bû. Ji xeyrî gorobarê xwe dikişand heta bi gunda jî dikişand. Dikişand. Erê ji wir jî em çûn cîkî dî jî nizam ku bû. Ku av dikişîne heta bendavê ser jî. Tu bendavê çed bû. Rast e, rast e. Belê, tamam. Her çemekê me bendavek li berê bû yanî li vê derê. Dihatine ser weke rafide dihatine serê û kom dibû dihate wê derê û wê digiha Xabûrê, ji Xabûrê digiha Foratê û ava mezin. Ez li Swêdîkê bû me dî yanî bi çi av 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 yanî min ji wan pirs kir min got ev dero ku got avaya diril li ava mezin disekinê. Got li ava mezin disekinê bes baş bû tiştekî baş bû. Mamoste ez ji xwe me rewşa avê nas kir. Em ê herin kanî ji me wir de hey dimeşi jî. Tamam. Û çepçep jî jê xweş yanî dengekî xweş jê tê. Û temaşevan jî bêtir wek dibêjin xweş xweza em herin nav xwezayî kerem ke em herin kerem kin dero kerem kin em herin nav xwezayî biskekî. Ji xwe min ji wî alî dihatin û min li ser kanî bi kanî mamoste. Ji xwe va kanî dijî li pêşiya min temaşevanên hêja. Îca nizanim ê kamîran ji min dibêje dibê tu bi dilêş li kaniya û dara re. Mêvanê me Kerem bi tiştekî ser kaniya dibêje. Miştaqeke heniyayî tê. Belê Kerem bi ser kaniya tiştekî het ser heyt li ser kaniyê. Kanî gelek ser kaniyê. Ew gotî kanî gelek lê dî hebûn nexweşî jî yanî îtîqadê wa de ew nexweşiyê paqij dikin. Heke hîka gorên bin bekî neqeba gundikê Teyib û Dêrna Axê de jî heye. Gundeke heniya gorî. Yani ew insanek dema laşî çermê laşî gorî dibû. Kehnî weke îtîqadatê me yê Kurda hebûn zemna yani gelek bahweriya va tişta dihat. Û ew bariya hinekî jî dibû sedema yani şifayê ji wan nake re jî yani. Kike bahwerî bû yani. Nerînê wa wilo. Nerînê wa wilo bûn. Bes bes tiştekî jî ya nek yani xwe nerîna gil avê te dinerê. Ew gotî nexweşî Ew derûna te ew nefsiya te reheta em rastî jî yani em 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 dimeşin û ew dengê avê ji xwe kêleka min têr aliyê rastê û kanî wal wê dekê dimeşî jî. Ew bi xwe ew bi xwe ew bi xwe derman in. Erê mamosta stranê me folklorê me hemû li ber kehniya temam. Li ber ava zelal û dengê çiyayî hemû ji tebîetê hatiye ala fikir rast e. Erê wallah. Rastiya, rastiyek ev nake yanî. Em divê hêdî hêdî xwe ji nav va kevra û dara derxin heta em herin aliyê kaniyê. Ê temam ma hatî ber ser çemê kaniyê jî. Mamoste ji xwe em hin hin dadikevin ser kaniyê. Lê li kêleka te dengê kaniyê baş tê yanî xurîna avê tê ereb dê Xerîr el miyah. Xerîr el miyah û hefîf el ejar. Em xwe li ba li ser in temaşevanê hêja. Û dengê çûka jî tu ji bîr nekî. Na na xweza bi xwe yanî jiyan jiyaneke bi xwezayî. Kam derbas kere kin em hêdî hêdî em herin nûyalî kin. Belê. Ji xwe hevalê me kameravan me Ew di eşqa wê de yê vê cewlekê. Belê bela temaşevan. Ji xwe temaşevan hêja niha em niha ser kaniyê jiyan dikin em ji xwe li vê dekî hinekî rûnên û em ê hevdû re sohbet bikin. Ji xwe mamoste em niha em dihatin bera temaşevan jî zanibin guhdar bin ji xwe dengê avê heye yani kanî dengê avê pirasî pir xweş e ji xwe misal ser kaniyê kaniya jî dimeşe û li pişt me jî kanî heye em vegerin belê tiştekî dixwazî bêjî derbarê vê ava ku dimeşe heya yanî jiyana Bi xwe jiyan. Mana me got av tê wateya jiyanê. Berê me ji xwe pirsik min ji te kiribû ji ber ka wek çandiniyê we çi kir rewşa wê çandiniyê pêşniyar hat we çi kir hûn çi dikin niha hûn ê çi bikin? Ez dixwazim bike berî bikevim vê mijarê de ez tiştekî zêde kim yanî. Dîsa me behsa Harûn Reşîd kir dema ber kalekî re derbas bû. Ber îxtiyarekê re. A ber îxtiyarekê re got ma tu çi dikî kalo? Got ez dara gûzê çênim. Dara gûzê. Got ma emrê emrê vî gûzê çiqas heta tu jê bixwî? Got wela belkî 10 sal bin belkî 15 sal bin. Ê got nagihî wî got jê bixwî. Xwedî wateyî gotin gotin xwedî wate tişta yek jê bigirê weke sûdekê jê bigirê ji çandekê re got hineke şandiya min jê xwar. Temam ez jî biçênim belê. Ji bo neviya. Ji bo êdî jî jê bixwe. Ji bo kesê din. Tamam. Belê. Ev xwe li ser dibistanê jî ha dibêje ki tawla xwe masa xwe neşkîn ji ber te îro her sibe wê zarok tê te wînî. Ew jî li ser wê wateyê tê. A duyemîn dema bêhnvedanê weke ev xele yanî di xalê sereke ne yanî. Belê. Dema tu herê cihekî tu xweşkeyayê bibînî bêhli xêrî te jî xweşkeyayê bibînin. Yanî tu bi wek gotî bi gemarê û tiştê wilo şûna xwe nehêle. Yan tu rajê kêsikekê girê dê dênê wê quriçkê û siba lawirek werê û jev belakê te tifê denek rajê bibe hawiyek heye bike tê de ji me paqijbûnayê nakê. Em werin ser mijara ya pêşniyarê me. Taban em dikarin bêjin wek desteya aborî û zîraetê jî hemleke herî baş dest pê kiriye. Yanî wekî sala îsal 40,000 dar belav kirin. Xasen li menatiqê yanî herêma me ê sed bendar tê de hebû ê Rojava. Baş bû. Ew derê zeytûna gaveke pir baş e. Gelekî baş bû hinakî. Hatine çandin ew darê hinakê jî bi kêmayî bê bi zêdebûn elhum yanî weke çandekê kete nav saziya de jî. A duyemîn weke em zanin Em ê her werin vegerin komînatê xwe, werin vegerin miletê xwe. Paqijbûn destê me de ye û destê ne destê me de ye. Em hemleke gelekî em diayê çê dikin hûn darin were çandin. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye kengî roja qiyamet jî rabe got weke şaxekî destê te de hebe re biçêne. Biçêne. Em wê seqfatê nav miletê xwe de biçênin. Yanî gelek em girîngiyê bidine her çandekê Em her maleke derbas bûne behsa em behsa dara bikin, behsa wê wê xwezayiya wê çawa bêjim heta wê hedaretê wê şaristaniya kevin em em vegerênin. Belê ez dixwazim em vê deqê mamosta te bi qut bikim niha em niha niha em niha li ser kaniyê ne li pişt me kaniyê li jora me jî dar e û ji xwe dengê teyr û tilûra ji tê me. Yanî ew kesê ku di vê vê dekê di jiyan nekirî yanî di wî di wî di wî cewê hanê ku neeyîşê neke Nizan xweşika wê. Bi rastî ana çiqasî xweş e. Yani ana ev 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 saeta te tê dibê çiqasî xweşbûna wî heye. Rast xweşbûna wê neke jî tu jî dirajê nu tu bê çima ew dir gemara ez ez rajimê te paqij bikê ji ber wê gemar heta me bi xwe jî ji komînê xwe re got me got divê em hemlakê çêkin ge em karibin di wê taxa xwe de em gişî bikin dar û şînkayî ji ber wek te got ne ji bo îro de ji bo dehê sala re. Û ji xwe berê gotinek heye ku dibê tu deh sala biçin birincê de nizam piştî çend sala nizam sinober tê şewle kerem kir me te qut kir gotina te. Spas. Em weke gotî pêşniyarê me teban niha ava Dicle û Furat jî çemekî du çemê herî xurt in di herêma me de wekî Cezîra me de. Gerek pêşniyarê me gerek rêveberiya xweser. Xweser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê gişî yanî Başûrê Sûriyê. Em behsa çawa bin bijin min bijin Rojava ken û çawa bin niha ew jî hinekî jiyan dike yanî. Belkî em bijin rexî wî bo çolistan ev ê piçekî jiyan dike ji bo ew jiyan nemirê em dixwazin yanî nû bikin yanî. Gerek ava seda Furat û Dicleyê bin li ser bendavê me carekê vegerê. Bi çi terîqê bi çi awayî bê gerek ew bendav werin dagirtin. Ya demîn ber herî berê giran dikeve di şûna zîra yan di stûyê zîraetê de û stûyê şaredariya de. Him bi çanda seqafeta bidara, him paqijiyê, him bi beşê eno yanî çawa were hedidandin av ava golbajar bela dibê ne 24 saeta werê belavkirin. Tewqîtek werê ser yanî şeş saeta heft saeta av bidin bajêr wekî di va yanî em îhtîmaleka herî Bidinê de em îstihlaka avê kêm bikin. Ya duwa jî edadat. Ev edadê ser tevî birîn ha jî edadat ser avê hebûn. Ketine ezmekê de edadat ser hebûn. Ino tişta serekê tê pera bidê tê bixisirê. Yani wek çawa yani yek yek hejê bûne wek seqafet dabtek hebû dabtek hebû. Erê rasta werê kirin ew dabta hinekê jî. Ya ya çara jî ez bijme te ji bo Xaseten taybet ji bo rêveberiya xweser beşê avê gerek ew bîr werine sekinandin, pêlaneke pênc sal, deh sal werê danîn. Wek xetekê xumasî ê vî eşra bi werê danîn em ihtiyatê xwe ihtîfazê ser vê vê serwa hinakê bikin yanî vê nuqta hinakê da. A çara ya ya pênca biborên paqijî ji bo ekolojî. Paqijî yanî niha ez ser bêjim belkî tu herê dora bajara kîsika û gemarê pê ve nabînî. Tamam. Ew kîsik û gemara hinekê jî bandoreke tehelandayê nav erdê de, di nav tişkê de gelek heye nexweşî. Gelek sal e, gelek. Dema em bijîn wela em ê memelekê çêkin memel tedwîr el blastîk. Ber ew memela hinekê ji destê milet werê werê kirin yanî. Çi ez kîsikê xwe û blastîkê xwe bavêjim biçim firoşim. Tamam. Wilo bela nabê. Yanî wek debtekê çikê çê dibê ew siûdekê jê digirê, fêdekê jê dikê, em jî paqijiyê tê de dibînin. Mamoste te qala paqijiyê kir, te ji xwe te got xeta li xemsê ji xwe em giyan yanî gihîştin dawiya xelekê, bes ez dixwazim ez tiştekî bêjim. Kesê derdikeve seyrangeha jî yanî wek mînak ana ev cihê gilvêdekî bi rastî destê mero jê nabe mero rabe, lê mixabin kesê ku derdikevin seyrangeha de dehê xeleka di me gotiyê, Kesê ku çû seyrangeha bera qirêja xwe navê jî cihê golê ji ber ne ji wî tenê re îro ji wî re yî sibe ji lawî wî re ji Xweşkeyê ji xêrê xwe re bihêla. Bihê û ji xwe re bihêl bi giştî em dixwazin ev jî Rast e herî girîng ev. A girîng e. Yanî ana meselen ana kes aniha em ev saetek em li ber va kaniya li bin va dara li ser va kevra bi rastî cewekî pir xweş e. Bere miro di wê hinekî jî ew ew çanda çanda ekolojî çanda li cem miro hebe ku miro karibe. Mamosta em jî bi hêvî dikin ji vî miletê me em bi hêvî ne. Em hicekirina welat tiştekî ne îcbarî ya. Her kî ji cem xwe ji cem xwe. Welat welatê te ye ne welatê te ye. Cihê me ya paqijbûna me ya yanî her tiştekî em bibînin paqijekî em hojê re tê jiyan em hoj yanî xweş dibê. Ji xwe mamosta em giyan îro dawiya xeleka xwe û tev destê me jî jê nabe bes em neçar in gem. Serçava. Hevserokê Komîta Çandiniyê û Sewaldara li Çeraxa birêz ew ji mamoste Kamîran Umer em spasiya te dikin. Îro tu bû mêvanê me û ev agahiyê xweş te da me û li cihekî xweş. Ser serê me hatin, ser çava hatin, em ji gelek spasiya we dikin, ser çava hatin. Em ji gelekî kêfxweş in spasiya te jî dikin û spasiya Her kesê ku alîkar bi merd vî mijarî de em spasiya we dikim. Belê bînerê hêja, ji xwe em îro gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya Jîngeha me li ser ekranê Rojava TV. Em li gundê Pakrewanê ne û ez bi hêvî me ku em li li ekolojiya xwe, li çandiniya xwe miqate bin ji ber bi rastî cihê em lê em ji wer xelek bi xelek dikişînin. Ji ber tiştek tiştên xweş em pêşkêşî we dikin. Heta carek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş.